Îro pênc sal bi ser dastana mezin a Pirdê re derbas dibin, ku piştî milîsên Heşda Şe'bî Kerkûk li 16 Oktobera 2017 dagîr kirin û xwestin berev Hewlêrê ve pêşveçûnê bikin. Lê fermana Serok Barzanî hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Pirdê rê li milîsên Heşda Şe'bî girt û nehiştin pêşveçûnê bikin û dastana mezin a Pirdê tomar kirin. Piştî xiyaneta 16 Oktobera 2017 milîsên Heşdên Şe'bî bajarê Kerkûkê bêhtira navçeyên Kurdistanî yên dervayî îdareya Herêma Kurdistanê dagîr kirin û roja 20 Oktobera 2017 bi piştevaniya hêz û milîsên Iraqî û hêzên herêmî hewl dan êrîş bikine ser Hewlêrê ew jî bi mebesta dagîrkirinê û nehiştina qewareya Herêma Kurdistanê. Bi fermana Serok Mesûd Barzanî ku çavdêriya şer dikir, hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Pirdê rê li dijmin girtin û êrîşa Heşdê Şe'bî têk şikandin û bû dema çend rojekê şer li Pirdê berdewam kir, bi xwîna jimareyek şehîdên Pêşmerge azayetiya Pêşmerge hate nîşandan û neyarên Kurdistanê neçar bûn paşva vekişin û dastana mezin a Perdê bû cihê hêvî û parastina xak û qewareya siyasî ya Herêma Kurdistanê. Di dastana Perdê de hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê tangên Abrams yên Emrîkî têk şikandin ku bi hêztirîn tangên cîhanê tê nasîn û Heşda Şe'bî bi wê tangê êrîş anîbû li ser Herêma Kurdistanê û bi têkşikandina tanga Abrams ji aliyê Pêşmergeyên Kurdistanê ve wereya çekdarên Heşda Şe'bî bi temamî hate rûxandin û neçar bû plana dijî Herêma Kurdistanê hatibû darêştin rawestîne. Rawestana Pirdê ku bi xwîna çendîn rol û pêşmergeyên Kurdistanê hate tomarkirin, omîd û hêvî bû xelkê Herêma Kurdistanê û xak û qewareya Herêma Kurdistanê parast û weke rûpeleke zêrîn di dîroka xebata azadîxwazî ya Kurdistanê de hate tomarkirin û wê bimîne.